Hevserokê Parta Yeketî Demokratî PYD ragihand pişikdarên kombûna Astana ji lîsteka biçûka welatên nîvdewletî pêk hatiye û ser nagirît. Ragihand jî ew neşên me ji prosa çareseriya Sûrî ya dîr bixin. Salih Muslim, Hevserokê Parta Yeketiya Demokratî, PYD, di duwem kongirê parta xwe de ku li bajêrkê derbasî ye birêve çû ragihand, Kombûna Astana ku biryara li demekê nêzîk birêve biçît, ji lîsteka biçîka welatên nîvdewletî pêk têt û sernagirît. Got jî, Dijminên mirovatî û Kurdan dixwazin careka dî împeratoriyeta Osmanî û Farsî li deverê dirust bikeneve û divên li Sûriya berjewendiyên xwe binecih bikin ku li dijî berjewendiya gelên deverê ye. Ragihand jî dîrêxistina me ji kombûna Astana plan bo hatiye danan. Dibêjî cî me damezrandina Sûriyayeka azad û demokratî divêt. Salih Muslim li dirêjiya peyva xwe de gotî, Bi wê îrada ku me heye, kes neşêt me ji çareseriya siyasî ya Sûriya dîr bêxît û armanca me ew e gelê Kurd bibîte xwedan biryara xwe û çarenivîsê xwe diyarî biket. Hevdem Serokê Civata Xweseriya Kantona Cizîre ragihand, ew ên bo kombûna Astana hatîne gazîkirin divên berjewendiyên xwe biparêzin û bi çi awayekî nîneratiya gelê Sûriya nakin, got jî her biryarek li Astana derkevît em pêgiriyê pê venakein. Ebdulkerîm Saroxan, Serokê Civata Xweseriya Kantona Cizîrê amaje bi wê çendê kir, ew ên bo kombûna Astana hatîne gazîkirin bi çi awayekî nîneratiya Sûriya nakin, belku berovajî wê çendê ew berjewendiyên hêzên eqlîmî û nîvdewletî diparêzin. Got jî eger pişikdariya her kombûnekê nekin, ev e pêgîriyê bi encamên wê nakin. Diyar jî kir, em berhevîn bo çareseriyeka guncay digel hemî layenên siyasî kom bibîn. Armanca serekî ya me ew e ku alozî bihêne çareserkirin. Ragihand jî, ew hêzên ku bo çareseriyê pêdivî ne, nehatîne gazîkirin. Pişikdarînekirina hêzên demokratên Sûriya bi ramana. Wê çendê têt ku ew kombûna ji destpêkê bêencam e. Biryara roja 23 yê vê heyvê, hikûmet û hêzên opozisyonên Sûriya bi serpereştiya Rûsya û Tirkiya û Îranê bi merema dîtina.